Li kampa Barîke ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarên bajarê Silêmaniyê salvegera pêncan ya koçbarkirina helbestvan Emerê Le'lê hat vejandin. Çalakiyên salvegera pêncan ji aliyê malbata Emerê Le'lê ve hatin rêkxistin ku tê de penaberên kampê, rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî û kesayetine civakî û rewşenbîrî amade bûn. Nivîskar û ronakbîr Ebdulreqîb Yûsif li ser helbest û jiyana Emerê Le'lê di wê çalakiyê de bi hûrgulî axivî. Xebatê li gel Mîr Celadet girtiye. Wextê Komarê Mehabad Emer delê teberru'ê ku dikir Egîd û Ebdurrehmanê biraziyê wî û li gel Hacî Ebdulkerîmî Cizîrî li Indîwerê li gel Hesenê Hacû li gel Hesenêk hebûwe xelkê Efrîn bûwe ewe 50 donim erzî daye Celadet Bedirxan li Dîmeşq. Îtir nazanim Emer navê bavê wî nezanî ve min pê xweş bû navê bavkê em Hesen e. Ewî jî teberruat ku dikir bû Komarê Mehabad bû Qazî Muhammed Eman. Herwiha Diktor Şewket Sindî ronî avêt li ser hin aliyên netewî û Kurdistanî di nava helbestên Emerê Lalê de. Namirin ew kesên ku di dilê miletan de dijîn. Êdî mamosta Emerê Le'lê wekû seydayên berî xwe Cegerxwîn û Têrêj û Osman Sebrî û seydayê Keleş û ji Rojava û mamostayê diyê me ji Kema zindiye û sax e û. Di wan merasîman de helbest ji aliyê her yek jê helbestvan Mistefa Hisên, Kemal Akrey û Yasîn Hisên her wiha gotina malbata Emirê Le'lê jî hat xwendin. Em spasiya we teva dikin ji ber ku gelek wek Seydayê Emerê Le'lê hene xizmeta gel û miletê xwe kirine lê mixabin kesek nîne bîranîna wan li dar bixe an wa bînê bîra xwe. Di dawiya wê çalakiyê de malbata Emerê Le'lê xelatek bi navê wî diyarî Diktor Şewket Sindî û Ebdulreqîb Yûsif kirin weke rêzlênan li ser kar û xebata wan. Emerê Le'lê di şeşê mijdara sala 2011an de di encama nexweşiyeke giran de koça xwe ya dawiyê kir û li bajarê Dêrika Hemko yê Rojavayê Kurdistanê bi xakê hat spartin û li pişt xwe gelek dîwanên çapkirî û yên destnivîs ku çîroka hezkirina xak û sirûşta Kurdistanê û çîroka êş û azar û xweşî û nexweşiyên miletekî vedibêje, hiştin. Lê nadim malê dinê li ser gulê têm kuştinê gulê kesk û sor û zer e nîşana alê li ser e.